Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro erkên mafnasiyê di mijarên zagonî de. Di van guherînên ku em dikarin bibêjin dramatîkî li ser parageha Sûriyeyê ha rû dan. Gelek mijarên zagonî hate pêşnazkirin ji aliyê dewlet û desthilata demkî a Sûriyê ve. Di wê demê de ew gelek got ku valehiyek ji aliyê Kurdan ve heye bo şirovekirin û çespandina mafên Kurdan di ragihana destûrî de û hem jî di xêznameya sêzdehan ku ji aliyê serokê desthilata demkî li Şamê Ehmed Şer'î jî hate ragihandin. Gelek dibêjin divê ev valahiyanekî ji sedema înakê ku parêzer bi erkên xwe zagonî ranebûne. Gelek jî dibêjin dibê ji sedema ew neyekrêziya partiyên siyasî Kurdî ku bû kelem li pêşiya yekgirtina parêzeran bo bi karekî zagonî li hemberî van mijara rabin. Di vê demê de grûpek ji parêzeran komîteyek zagonî rakandin ji bo danasîn û bêhtirin ew kar û xebatên ku hatine kirin ji ser vê projeyê em ê mêvanê xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî mamosta Alan Barakat parêzer mamosta tu bi xêr hatî. Sax bi xêr e xweşî. Gelekî dilxweş im beşdariya di vê xelekê de. Spas spas ji we re û ji kanala Rojava ku vê derfetê dayî me ku em karibin nerînê xwe bêjin. Mamosta Mihemed Ezedîn parêzer gelek spas bo beşdariya te. Spas ji bo te jî û ji bo karmendê we jî ji bo vê mejalê dayê me ku em axaftinê xwe bikin jî. Mamosta Alan ji bata yanî bi rastî jî di cada Kurdî de û di gelek cevata de jî wilo dihate gotin ku parêzer tenê wan çentê xwe dixin destê xwe de û karê û xebata di dadgeha de dikin ji bo qezençkirina pereya û tişta wisa ev karê û xebata ku dikin gelo destpêkê de weke min damezrandina vê komîteyê destpêkê de danasînek û ev kar û xebata we armanc jî çi ye? Ev em dikarin bêjin weke ji ber ku valayiyek hebû ku parêzer bi erkê xwe nerabûn te we ev proje pêş xist ji bo hûn ji xelkê re ji cada Kurdî re bidin xuyakirin em parêzer va hene û bi karê xwe rabin. Tamam. Destpêkê mamoste ez ê desteya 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 Qanûnî a Kurdî ya Yasayî a Kurdî a me ava kir. Sîhê meha yekê 2026 ez û çend kesê mafnas, ez û çend parêzer em li hev vehewyan û me dî ku gerek em wek desteyekê ava bikin, em karibin alîkariya miletê xwe bikin, gelê xwe bikin ku em karibin mafê wan bi cî bînin. Wek te got valayêk parêzera hebû. Yanî ew însanê parêzer nikarîbûn bûyî erkê xwe rabin, bûyî wacibê xwe rabin. Ew jî tê sedema gelek tişta em karibin em ê dûr behsayê bikin. Destaya me hat avakirin, destaya qanûniyê însanê tê de ne bes mafnas in, însanê parêzer in, karê xwe dikin. Wek tu bê cudayêk wan, istiqlalîk wan î madî, îdarî ne bi kesî v girêdayî ne, karê xwe dikin. Armancê wê jî gelek in, yanî jê ew yek tê teqdîm li îstîşarat wek tu bê el qanûnî ye ji her kesî re çi cîhetek karibe bi hewzet be em karibin vî nerînê bidin. Nerîna qanûnî. Hikûmeta demkî di vê demê di vê dema dawî di gelek merasîm derdixistin û yek jê mersûmê 13. Em jî wek desteya qanûnî kurdî me nerî wek erkek em çi mersûm derkeve xas bi taybetmendî ê mafê kurda tê de bi ê qala kurda dibe gerek em li nerîna qanûnî lê binerin. Nerîna qanûnî dûrî ew nerîna atifî wella kurd û nerîna qanûnî serf. Me lê dinerî û me nerînê xwe tê da. Gelek gelek mersûm hene, gelek plan hene, gelek meşerî hene, me nerînê xwe tê dane. Ji bo vê yekê me dît ev dest ev destaye giringiyayek bê avakirin. Û wek dibê nerînê me destûrê hemû welata xwendiyê, me planek kiriyê, me meşrûek çêkiriyê nû ka çi çi ji Kurdê Sûrî re baş. Me wê jî qed me wê jî me wê nerîna xwe jî nivîsandiyê. Mesailê tefawudî me me. Me me dixwest em wek piştgirîk bin ji wê şanda Kurdî re dûra me ro kar qal bikin û çi tiştek têqenî qanûnî em hazir in li pişta we bin. Yanî çi meşrûek planek neçû serî me ro kar bedîlekê jêr bibînin. Ji xwe ev ya te roja îro hê di qonaxa projeyê de ye yanî ev bibîjin hê nehatiye ragihandin? Na hîn me hîn ranegihandî. Te dît me sîhê meha yekê em li yanî wek tu bê tarîx tesîs a avakirinê sîhê meha yekê bes em ana dîsa em naxwazin wilo zû bikin. Ew gavê zû em wilo bavên em dixwazin bîna fireh derîş heme parêzer vekirîne kî tê tevlî me dibin ne tevlî bin em bi hev mezin dibin. Ew jî dibin me nedixwestin nû em em wî yanî em wî mafî bidin xwe tenê nû em tenê me vê ava kirî bela kî weriş bo wexta me rû bi hev ragihîne ew hijmar ji me re ne muhim e yanî bi yekî û deha û bîsta ji me re hijmar ne muhim muhim ew karê karibin me rû bikin. Belê. Mamosta Ahmed nizam dixwazî tiştekî ser mamosta Alan zêde bikî tiştekî ji bîr kir. Belê mamosta me te sedemê avakirina wê nekê te got ji bo valeyîk hebû rast e valeyîk yasayî heye di milê Rojava de yanî parêzer ê Kurd bi taybet bi karê xwe her kes ranebûye em jî tevlî wan dibin yanî em jî wek wanakê me dît wek vê desteyê ku ava bibê bi taybet bi navê Kurdî ema em bêjin yekîniyên parêzera ê Kantona Cezîrê hebû. Rast. Tamam. Ama her kes bû. Ne ê Kurd tenê bûn. Ama parêzerê Kurd bi taybet di Rojava de em bêjin yan Kantona Cezîrê de tune bû. Ême me dît ev destaya gê ava bibê û parêzer ê Kurd bi taybet gê tevlî bibin tiştekî giring e ji bo milet, ji bo mafê milet, ji bo destûr de bê yazkirin em bêjin. Tiştekî taybet Kurd Kurdan e. Kurdan e a. Yani wek niha mesela bêjin heykeliya vê hey vê komîte vê desteyê wê hemî Kurd bin. Wê parêzerê Kurd bin. Rasta ême daxwaziya me ji avakirina êna ke ev tişta heye a Kurdî ya ji bo mafê Kurda di destûra Sûriyê de an û bê nivîsandin û bê tesbîtkirin. Çi mijarê girêdayî bi doza Kurda ve, bi mafê Kurda ve? Çi mijarê girêdayî bi doza Kurda re û bi mafê Kurda ve? Me dîsa em dibêjin desteya yasayî ya Kurdî yanî milê qanûnî de. Belê. Mamoste gelek bi rastî jî te destpêkê de jî min got pêşhatê de ku dibêjin zago parêzer bi karê xwe yî zagonî bi erkê xwe yî netewî ranabin. Vaya wek em bêjin ev avakirina desteyê wek redfe'lekê bû, wek bersivdayînekê bû ji vê yekê re? Bersivdayîn bû. Zaten bersivdayîn bûn ekîd avanekê. Gelo bi rastî parêzerê Kurd ne no mafê xwe ranabin. Ama cihekî wa tune bû em bêjin. Cihekî wa tune bû. Destpêkê me anî ser ziman me got yekîniyê parêzerê ê kantonê bi giştî hebû. Ê Kurd bi tenê nebû. Parêzerê Kurd ê çawa bikin? Dibê bingeheke wa hebe. Bingehek jî hebe herin lê bisekinin karibin doza mafê Kurda bikin. Belê. Mamoste niha bibêjin ev kesayetê derbasî vê desteyê bin wek em bêjin şert û merc hene ser kesê ku derbas bê. Gereke em bêjin parêzer bê ya çê dibê mafnas bê divê netewperwer bê. Şert û merc wisa hene ya? Ana şert û mercê wê hene. Yanî wek em bêjin heykelê tenzîmî di avakirina wê de temam şert û mercê wê hene. Dibê mafnas bê, dibê parêzer bê. Wekî dî jî meselê hizbiyetê yan jî siyaset avaya em dûrî wê mijarê ne bi rastî. Em wekî bêjin bi serxwebûneke yasayî. Baş. Mamoste Alan te wek em bêjin ev desteya hanekî te wek te îşaret kir jî te nîşan da ku ciheke temwîlî jê re heye tune ye mebest jê çi ye ev avakirin. Gelo karê we karekî wisa xwebexş e? Wek em bêjin xebateke zagonî winê ji bo rewşa kurdî û mijarên girêdayî zagonî ê gelê kurd ve. Wek bêjin kar û xebata we wê piştgir ji wir hebin wek partî, wek cihek aliyek derveyî dervî welat. Mamoste heya deqa heya vê deqê heya em li hev rûniştîne tu tu ji xwe partiyê siyasî em qet qebûl nakin. Ku hek bibe piştgirî ji me re, temam bibe piştgirî ku nerîne qanûnî em alîkariya wan bikin, ew alîkariya me bikin, bes ku ew alîkarîk madî bidin me û di nav re mesailê xwe yê siyasî tê derbas ke em qet qebûl nakin. Û mesailê ji derve jî wella me tîn behs nekirî ku ew yanî munezema ke tiştek piştgiriya me bike tune. Em tenê çend heb li hev rûdinên wek dibê bi îmkaniyatê xwe em tiştê xwe xeba karê xwe dikin jê pê ve ti û mebest û hedef jê mafê û nerînê qanûnî miletê me qisûrê efûk miletê me gelek ji wan mesailê qanûnî yanî tê nagên gelek yanî nisbak mezin yanî. Ez ê ji te re nimûnakê bêjim wek holo berî destpêka ketina rejîmê û û ev hikûmeta demkî hat û ava kirin ez dora nan de bûm. Pîrekek digon federaliyê dixwazin. Ya dê federalî çi digoz nizam. Şari'e dibê federalî ew jî federalî. Ê me jî me ser vêya me dixwest em em ser vê xalê. Tê bawer kim wisa nehata mijar heta roja îro projeyek siyasî li ba partî û tevgera siyasî kurdî ne projeyek tam li ser federalîzmê li ser nenavendiyê çima ev yani ne sedema ku hin dibêjin dibê rola parêzera tune hin dibêjin parêzer karê xwe nakin hinek dibê partiyê siyasî rê li ber wa digirin mero barê partiyê siyasî jî giran nekin û parêzer jî belkî nikarî wek mamoste jî got ew cî tune bû got ew nivîsandinê xwe meşrûê xwe planek xwe binivîsînin û biqedin xeyo îro ji Kurdê Sûrî ev meşrû lazim e ev ev û partiyê siyasî jî bi rastî jî yanî neşandin dû parêzeran. Min nebihîstî ku partîk siyasî civatek çêkirî ji parêzera xeyo ka pelekê ji me binivîsînin. Meşrûekî Ev kêmayî herî ev ev yanî me jî me jî me jî tiştî bêjim bibûrin mamosta Alan belê ne tenê partî jî yanî milê rêveberiyê de jî bi rastî parêzera doz rêveberî negote parêzerekî ka werin em ê projekê ji me re çê bikin alîkar bin me re projekê çêkin xwazî bû vê jî bêjim rastî. Yani em bibêjin ana ka wek aliyê rêveberiya xweser û aliyê partiyê siyasî belê rê venekirin pêşiya parêzeran baş e. Em bêjin ne gerek karekî wisa xwebexş çê bibe. Yani bêjin destpêşxêrîk mubaderek ji aliyê parêzeran hat. Ev desteya me desteya me me vê mubaderê me rabûn. Me namak ji weftê Kurdî re. Ev şanda Kurdî. Erê ji xwe bi rastî bi pirsek hem dixwazî te bikim mamoste. Karê karê ku ta roja îro hûn pê rabûne. Tevî ku hê proje ye. Hê qonaxa projeyê de ye kar û xebatên ku kirî ez dibêjim tişin hebûn. A, destpêkê me ew namak ji wefdê Kurdî re nivîsand. Wefdê Kurdî me dît ev şanda Kurdî me dît ew cîheta karibe wek piştî mu'temerê Nîsanê ew şand ava bû, me dît ku ew karib wê here dawa mafê Kurda bike û ji ber vê yekê me namak ji wan nivîsand, me got em piştgiriya we dikin, me lê qanûnî çi lazim be em karibin alîkariya we bikin, plan ji wer da tanîn, me meşrû ji war dinivîsand, fî halek tiştek ne riserî bedîlek hebe, me giş ji war dî, me giş ji war nivîsand û me dî jî me mamosta Ehmed Silêman dî, me çû me wî li mektebê dî û me pela xwe da wan û me em bi wan rûniştin û gotin, kêfa xwe anîn, got di civata şandê em ê vî tiştî behs bikin û em ê ilmekî bidin we. Bi rastî jî planê me her tişt, her timî em li hev vedihewin û her timî em nivîsandinê xwe dikin û em xwe hazir dikin yanî sibe çi tiştek çêbe, çi tiştek tare hebe em karibin. Ew yek a di dua nerîna me li ser mersûmê 13 me wê jî nivîsand nerînek qanûnî û me nerîna xwe li ser mersûmê 170 ê 2011 ê îdara mehellî me wê jî nivîsandî û me dayê û û me nerîna xwe ne nerîn me wek meşrû wek planek la merkeziya îdarî me wê jî nivîsand û plan me qedimandiyê. Ji xwe me birêz Îlham Ehmed sê car dîtî û me planê xwe dayê û ew jî digot digot yanî ti kes parêzer nehatî li deriyê me nexistî we hatî û hûn xebat dikin û yanî wek teşcîek dida me û saeta we xweş û me me birêz General Mezlûm jî dî Mezlûm Ebdê me ew jî planê xwe dayê eva nerîna me li ser 107 û nerîna me ya meşrûê 13 jî berê me dabûwa û meşrûê meşrûê la merkeziya îdarî me wê jî nivîsandî û wek dibê meşrûê ana di pêşiya me yê tê Parleman. Eywa, nerîna me li gor ev întixabatê hilbijartinê meclis şe'b û perleman çawa ji alî Kurda yasayî, ji alî mesailê Kurdî em vê jî nerîna xwe dikin û a giring jî îro tê hem tê yanî mamoste çi însanê parêzer çi cîhetek her bixwaz dawa mafê Kurdî bi gerek piştgirî ku siyasî hebe. Ji ber vê yekê ev merceya Kurdî ev merceya Kurdî wexta bê avakirin wê yanî sibe kîjan parêzer her bi îtîfaqek siyasî hebû ew îtîfaqa siyasî te bigihîn mafê te destûrî wê te bigihîn. Ji ber vê yekê me meşrûek jê ava kiriye înşa merceîye li Kurdî ye nerîna me wê çawa bi. Yanî dûrî ev mesailê muxasasê wilo yanî bela komîta kebe mesailê tewzîfê û îndîmacê giş yanî bela giş bi mesailê wek tu bê profesyonel bi mesailê îxtîsas bi. Belê. Mamosta Muhammed dixwaze tiştekî ser zêde ser mamosta Ala? Mamosta Alan baş got û tiştê herî giring gotina bi rastî ew rast e tiştê me nerînê xwe dayî ser mersûmê sêzdeha ê derketî. Gelek di vê demê de wê gelek merasîm û tiştê derkevin. Bi rastî gerek wek mamosta gotî komîtek hebê qanûnî bê wek desteya niha me ava kirî ji bo nerînê xwe bidê ser her tiştê got derdikevê ji milê Serokkomarê Sûriyeyê demkî temam. Baş mafê Kurda winda nebe. Mamosta ana me em ê ser ew xêznameya sîzdeha biaxivin lê dixwest pirseke dî ji te bikim ana wek parêzer wek civaka parêzeran ev ev desteya zagonî ku hate avakirin ji aliyê wa ve weke dibêjî pejirandin heye qebûlkirin heye ji aliyê parêzeran ve. Weke bi rastî mamosta nihakê hîn me bi fermî neragihandiye. Yani wek ragihandinê de tune ev desteya me. Wek mamoste gotî em çend xwerdin lev civiyane hewiyane me ava kiriye em bi karê xwe radibin. Yani em tişkî em naxwazin em kesekî bi zorê bînin li cem xwe yan jî em weke terwîcekê jê re çê bikin. Na destekê yasayî ye. Erê mesela niha bibêjin wek mînak ji aliyekî tiya parêzeran ve wisa bêjin mijarek nedîtin mijarek wilo hestedarî ye hesas e ku Yekîtiya Parêzeran heye desteyeke zagonî ev tişt wisa çênebû. Bi rastî heker meselê demcê wana çênebû ba wê ew hesasît heba. Ama piştî ew mesele çêbûne yekî yekîtiya parêzera zaten yanî em dibêjin nema heye. Yanî gor em dibînin ser esasê demcê. Piştî demcê piştî demcê namê ji ber ku her du sazî wê bibin yek. Dewletê û adayê tevlî hevdî bin. Ev ê me karê me cudayî vê meselê ye. Em naxwe nabîne wekî yekîtîkî yani. Mijara demcê bi xwe jî ne mijareke giring e ku desteya zagonî ser aliyekê deynê ku ji bo parêzerên Kurd were parastin, ji bo mafê we sendîqeya parêzeran de were parastin. Yani tê em dizanin ku ê neqabî hemî ereb bûn yani bi rastî. Belê. Mamosta ne tenê ser meseleyê desteya ya me ava kirî. Yanî ema em dengê xwe digihînin her parêzerê Kurd. Lev bicivin û xwe ava bikin û ji bo mafekî Kurdî. Yanî ev wek dozekî ye em nihakî dibêjin ser bernameyê. Belê mamosta em ê destpêkê de xwe vê tiştê ku dema me re mayî em ê ser xêznameya sêzdeha mersûmê sêzdeha biaxivin ka mamosta nerînek wisa destpêkê de nerîna desteyê Li ser vê mersûmê xêznameyê çi ye? Te dît mamosta şazdê Kanûnê 2026 a Reîsê Hikûmeta Demkî Ehmed Şere mersûmê sêzda derxist di bin diroşmeya Wehdet Siyada Elweteniye û Îqrar Elhuqûq Elmedeniye û Seqafiye. Me wek destaya zangoyî, destaya qanûnî kurdî em li va hewva hewyan me got em ê nerînek qanûnî bidin. Li ser vê mersûmê, li ser vê nerînê. Yani dûrî, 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 dûrî têgehên siyasî, mefahîmên siyasî, dûrî ev mes em ê lê binerin hela ev ev pel, ev mersûm mero kari sibe ser ava bike bi rastî gavek îcabî ye. Yani tu ji alîkî lê diner gavek îcabî wê çaxê te dît di dema derket wilo îhtîqanek hebû, tiştek sîraek hebû dixwest ew tişte wilo bikişînî ji nav şarê gavek baş bû wê çaxê bes em ke miletê Kurd û a herî herî giring em em dixwazin ne bi mersûmekî mafê me bên bi destûrê bi ilan destûrî mefhûmê mersûmê mamoste tu zane belkî yanî mefhûmê destûrê carna hikûmet mersûmekî derdixe bes ji bo tiştê şer'ê bikişîne. Yanî wek edatek, wacibek karê xwe pê xelas ke mersûmek bi qelemê hatî nivîsandin ke bar bi qelemê jî her. Ne wek destûr e, ne wek ilan destûrî ye, ne wek tiştayê. Em wek miletê Kurd yanî li gor eraf û qewanînê duwelî ê şazdeh meha Dîsember 1966 û wek dibê ket tenfîzê di 1976 wexta madayekî dibê dibê li cemî li cemî şuûb elheq fî teqrîr mesîreha û di madda 27 jî hey di nefsa elanê de ew jî dibê çê nabe ti kes bisekin li ber miletek xwedî ziman bi xwedî kultûr bi xwedî tarîx bi çê nabe tu wan bisekinîn ya tu di wecihê zimanê wan bisekin ji ber vê yekê ew jî dixwest vî vî mersûmî binivîsîne mersûm ji heşt maddayî û yanî Me nerîna xwe qanûnî tê de ye û nerîn li cem te heye û em karin ser biaxivin. Made bi made. Hema em ê bi destpêkê de madeyekî cem mamoste Hemed ana tê madeyekî dibêjê dibê welatiyên Sûriyê Kurd parek in bingihîna û. Ji gelê Sûriyê û ji xwest nasnameya wayî çandeyî û azimanî pareke ji nasnameya welatî a Sûriyê ye pirjimar û yekgirtî. Dika ev ê made hanê weke dibêje el-muwatinûn Sûriyîn û Kurd. Dibêje el-muwatinûn Sûriyûn û Kurd. Tam. Ka ev cizekî esasî ji gelê Sûriyê. Belê. Ev ka yani weke nerînek zagonî û dikarin çawa vê Hûn ji hev derxin bi çi şaştî tê de hene û çi tiştê baş tê de hene. Rast e mamosta avaya gelkî giring e bi rastî. Wek dema destpêkê de dibêje welatiyê Sûrî ê Kurd. Ême em Kurd netewek in. New em welatê welatiyê Sûrî ne ema netewekî Kurd e. Yanî ême doza me serê çi ye? Em dibêjin bi erebî em ê bêjin got derfet hebê yaud em dibêjin yaud şab gor nerîna wa gor nerîna me yaud şab الكردي في سوريا جزءا اساسيا واصيلا من النسيج الوطني السوري حيث يعني مثلا جوتنا ولاتيين سوري كرد وند بيجن قال كرد ام نتوكن ديز ام باراكن بلي بنجهينا بلي جي او تبنا ولاتي اسوري بلي حيث لنا هويتنا الخاصة من حيث الثقافة واللغة والعادات والتقاليد. تمام. Yani nasname kemay taybet nasname taybet heye. آه ji alî çandê ve ji alî ziman ve بله. عندما نعد أنفسنا جزءا من النسيج السوري المتعدد يجب اعتبار الشعب الكردي قومية وليس كمجرد مواطنين. يعني أم بيجن ملتي كرد نتوكا نا ولاتية سورينا. نتني ولاتية سورينا. أم نتوكن سوري ده. تمام. نتوا أم كارم بيجن آد دوايا دو يمينة سوري ده. أنا ما مستل قرنا دينا وقتيا جداهي كيا جوازي كيا جوازي زاغوني نبرا قل ولاتي ده بين الشعب والمواطن. يعني كان جارة ولا مصطلحها بعربي بيش جبوي إيه تماشوان ناس بكن بين الشعب والمواطن. طيب باش. كاجبرا قل. شو ما از بعربي جاردي بيجم حيث يشمل كل منتمي إلى جماعة بشرية موحدة في اللغة والهوية والثقافة والتاريخ والأهم هو الأرض. الأرض. أما المواطنون فهم أشخاص يحملون جنسية دولة معينة. تمام. نعم أم بيجن مثلا ولاتيكي كرد الأوروباي. أما مستقلا تجي كاري بيناكي بيجي هذه كار بمرة. آه. وكم ولاتيكي كرد الأوروباي جنسية ألماني بيريا. ما ألمانيا؟ نا ألمانيا. كردة ونابي ألماني جي. يعني دولة ألمان واعتبارنا ألمانا. بس تاني جنسيك دايدا أما ما في ويجي كيمن. تام إما أم ملتكن صار عرضينا أم نتوكين نتوكي يعني مظنة سوريا ده. أبدو زامية. الفرق هيا يعني قال لك جداي. إنزا ما مثلا تخوادي تجيب علقين ما مستوى. براسيا قال لك قال لك آه يعني قال قال وهم ولاتي ولاتي يعني فرق وك جداي قانوني قال لك نافانتي قال وقتها تدبي قال نتوه قال عرض عرديوان هي خدي زمانه خدي تاريخ تاريخ خوري كولتور اواني تايبت بس ملت يا هم ولاتي دهندري في او جي يعني بين ناس ناميك الناس نامك تايبت ك كنتوه تنجمان وك او جي يعني انا تبين خورتي مال اوروبا جنسية أوروبية تخم تخم بيريكاوان وددنوان بس اف جنسية تمام ددنوان ما في ددنوان ما في دنقداني ددنوان حما ما في ددنوان بس نكاره نابي ولات نابي يعني اول خد نر نابي خديه في ولاتي. نابي خديه في ولاتي او جير بينهم ولاتي. بس انا ازوك كرد. از وەک کورد ئەم ئانا من هەڤ ڕوودنێنە بینم کوردێ سوورینن ئەم نابین ئەم عەرەبی سوورین ئەم نابین ئەم هەموڵاتیە سوورین ئەم دەبێژن کوردێ سووریش. بەرڤەیەکی ئەو دوێ بنە دوێ مادە ئەوەل دەستپێکە دوێ مادە ئەوەل ئەو تشکی نەتەو قبول ناکرد. وەک دەبێ نە بەردەوامیە استمراریە نەرینێن شۆڤینیزمی لەسەر سەر کوردها وەک گەلە کەسایەتم هەنە دڵگاڵتە و جمال بارود ئەvê got dibêjin dibê Kurd ji xwe em berê di xelek jî taybet mamosta Elî Şemdîran çêkir ku dibêjin Kurd ji 26 ve hatibûne Sûriyê. Ev ma tu weke bêjin tê wateyê berdewamiyê ji wê nêrîna şovinîzmê ser hebûna Kurdan. Tamam mamosta yani îro jî hatî ser ser hikûmetê û hatî seroktiya hikûmetê dike ew jî yani wek dibê ew jî tu Ereb e. تقبل ناکه. بس ام وەک کوردم چلو کاربن خەلکێ خۆ ناس بدن چلۆ کاربن مافێ خۆ بە خەلکێ ناسکردن بدن. ئەv ژمار گرنگە. یعنی ئیرۆ. Wek tu bê lêvegera reîsê hikûmeta demkî wê Ehmed El-Gati bi û û gelek nava Muhenned El-Gati ez navê wan gelkî wilo nizanim. Ew in. Ê ew ew nerîna şofûnî yanî em ji 57 hereka siyasî kurdî ava bûyî dawa mafê kurda dike hertimî ew meşarî'ê şofînî û hertimî û unsuriyet yanî îro îro tu tu îro tu dibêjî ez kurd im ana tu here tu bêjî ez kurd im wê bêhaviya dawa welatekî dikim. Ez ne dawa welatekî ez dawa mafê xwe destûrî dikim. Cemal Barû dibêje dibê hebûna kurdan xencereke di xavka gewdê erebî de. Mamoste madde di dua dibêje dibê dewlet bapend de parastina rengrengiya çandeyî û zimanî. Ji wan jî mafên welatiyên kurd ji vejandin û pêşxistina kelepor û huner û pêşxistina zimanê dayikê di çarçoveya welatiyê Sûrî de. Mamoste. Nerîna we ser vî çi ye? Ev ev baş e yan Baş e. Mirov dikare bike weke mistand qanûnî ne? Baş e. Ev ev baş e. Dibêje dibê maf û heqê heqê hemwelatiyê Kurd. Nabê heqê gelê Kurd. Mamoste ev ev gerek mero li ser Ev ya a herî. Ew dibêje heq el-muwatinîn el-Kurd. Nabê bela gotiba heq heq mafê gelê Kurd li çaxê gelek tişt çareser dibûn, dibû mustenedek. Bes îro ew îtîraf dike ku Kurd hene, bes dibê hemwelatî nabên gel. Û ême em jê naxwazin bi sedê sala zimanê me heye û kultura me heye. Ne îro pê îtîraf pê îtîraf neke bi Kurdî va diaxivin û bi Kurdî zarokê me diaxivin û karê xwe bi Kurdî û turasa xwe em yanî bi wan bê wan em karê xwe dikin. Yanî êm em naxwazin îtîrafê bi van tiştê me bikin. Em dixwazin îtîrafê bi mafê Kurda destûrî em bikin. Û di nav re wexta îtîraf bi gelê Kurd bike ji xwe wê wek dibê di bin re wê wê mafê ziman û kultur û her tişt wê pêr were. Di bin navê Siyada Elwetaniye karin her tiştî derbas kin. Di bin navê Siyada Elwetaniye karin sibe sê xort sê xort em ji xwe re derkevin cîkî bi kurdî biaxivin bê îro ne wextê wê Siyada Elwetaniye îro çê nabe tu bi kurdî biaxivin. Ji ber wilo dîsa em her dem dibêjin. Tinayê ev ev mirsûmê hanekî ne û ji xwe ve wilo bi zanebûn hatiye danîn. Yani ta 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 heq el muwatinîn el kurd welatiyên kurd wexta ku turasê xwe û hunera xwe û zimanê xwe pêş bikin jî divê di çarçoveya siyada wetaniyê de yanî divê tiştekî zêdeyî wek ewlekariyê yanî emnê dewletê yanî. Erê mamoste me destpêkê got wexta ev mersûm di dema derket ew dixwest wê atîfa kurd bi alî xwe bîne û te dît gelek partiyê me bi cam Birêz û gelek mamoste û çepka dixistin û mersûmê sêzda derdiket. Yanî tu jî mero jî bixwînî wexta tu lê dineri tişkî baş heqê Kurda û Newroz û luxa zimanê Kurdî bes tu were qanûniyên tişkî nedayî te. Yanî bes dixwest wê çîka şarê bikişîne. Wê ew heyecana şarê bikişîne. Ji ber vê dextek li ser hebû mesela wek ew grand Lêndiksira. Ê bine mamosta ew yanî ew mesela siyasî û mesela yanî tu bikinek ille wê dextek wî heba em jî wek tu bê ev 14 sal şehîd û her tişt ev mijarê siyasî em gelkî behs nakin bes ji heqê me yî ji mafê me yî ku em karibin mentiqa xwe heremê xwe îdare bikin. Ê ew ji vê ya wilo gelkî gelkî wilo disekinîn ji alî vê ya û kamê zimanê wan bidin wan em bêlin eyda xwe çêkin yani ji wan werê ev tiştana miletê Kurd wê pê qane be bi na na yani heya îro tu dibîni û va guhertin jî wilo çê nebûne bes ew hertimî dixwazin di ser wê nerîna atifî bes Di nav re ew nerîna xwe şofînî derdixin. Te qebûl nakin. Şeraketê te qebûl nakin. Belê. Îca ew e şer tevgera siyasî û hêzê kurdî bibîne ku baş e. Mamosta madda sîsî ya mamosta Muhammed. Belê. Dibêje dibê zimanê kurdî zimanekî welatî ye. Û tê te weke dibêjî rêdan heye ji bo xwendina wê di dibistanê hikûmî de û hem jî ê taybet li herêmên ku kurd tê de rêjeya wanekê bilind e. Belê. Wek park ji rêbaza a bijarde el-menahij el-ixtiyarî ye. Ew ke neşat seqafî telîmî. Temamen. Weke çalakiyeke çandeyî perwerdeyî. Yani bi rastî mirov mirov dema vê madê dixwînê weke tu dibê bombe ne. Cekî çi dibêjê û cekî Erebî melgûm e yani. Melgûm e. Ne xuyayî ye. Belê. Ka Belê mamoste zanê em dibînin yani kemafê Kurda yeko yeko em dibînin kemafê Kurda zimanê Kurdî zimanekî fermî bê dewletê de. Tamam. Bê xwendin de yani mesela em karin bêjin di rojê de saetekê zimanê Kurdî hebê. Cihê her kesê Kurd lê heyî. Na Yekê ereb naxwaze bixwînê bera nexwînê. Bes ema zimanekî fermî bê di welatê Sûrî de. Ev heye gelkî giring e. Wek te gotî jî nexuyaye wek bomba tê de heye. Vê biçekî zelal bibê. Ême medenî ye, me gotiye no zimanê Kurdî zimanekî resmî ye, ne zimanekî tenê wetanî û welatî ye yanî zimanekî resmî ye. Heysu ene î'tîbaruha luga wetenîye yu'teber î'tîrafen remzîyen tiştekî gelkî biçûçik e hinga dema bêjin zimanekî welatî ye wetenî ye temam tişkî wilo biçûçik e û qîmetê wê yê qanûnî jî bi rastî kêm e. Zimanê Kurdî zimanekî fermî ye. Yani weke mesela ana mamosta niha li vir dibêjê dibê zimanê Kurdî zimanekî welatî ye û rêdan heye bo xwendinayê dibistanên hikûmî û taybet de lê li vir de dibêjê dibê ke cuz Weke pareke ji rêbazên bijarde, mana jî ixtiyarî ye. Yani weke dikarê ji xwe bixwînî. Serbestî yanî tu dikarê bixwînî dikarê nexwînî. Ma em çi vedigerin? Em vedigerin dîsa em ji te dibêjin gereke bê nivîsandin yanî zimanekî fermî. Mamoste divê xalê de ew danîne zimanekî wetenî. Ême mebesta me û daxwaziya me zimanekî resmî be. Zimanê kurdî zimanekî resmî be hema li menatiqê herêmê kurdî be. Menatiqê taybet herêmê kurdî bin. Zimanê kurdî bê bê wek tu bê her tişt bi zimanê kurdî bê. Mamoste cudahî heye na wexta divê divê mulzem bê yanî pabendî pê hebe yan bijarde ixtiyar. Na na di menatiqê kurdî bela bi zimanê kurdî bi bes însanê ereb hene siryan şerkes yanî file ew hêdî hêdî yanî bela bi war jî bes saetek hebe yanî ew saet îcbarî bi yanî ino gerek bê bê Wek zimanê îngilîzî wek zimanê fransî. A a wek ji war bes ji ber bela hemû tişt minhacê me giş bi zimanê me kurdî be yanî û di nav jî bela erebî hebe. Bela zarokê me erebî jî zanî bi kurdî hebe. Mamoste wexta dibê zimanekî wetenî ez ê ji te re nimûnakê bêjim. Sibe tu tu îro li Swêd li Almanya pênc zarokê te di medreseyê de vehewin tu telebekê jî darê re bişîn tê bê ez dixwazim zimanê Zarokên zimanê dayikê ji war mamostakî tînin û saetek ziman didin wan ew jê dibên luxa wetenî ye xelas zimanê wan bela bielimin. Ême ma ma piştî hevqas xebat û kar û xwediyê erd tê wer zimanê me bik wek wan zimana wek wa ev welatana yanî yanî gerek Wek henek henek pêkirinek ye. Mamoste mersûm giş henek pêkirin. Belê. Mersûm giş henek pêkirin. Gelek jî çepka jî. Gelek gelek li çepka xistin êne wexta yê gelek li çepka xin Belkî yanî giş birêz in û giş mamoste in û giş cê qedr û qîmetê in, belkî ew mesaîlê qanûnî fêm nekirine. Û dîsa em dibêjin ji ber vê yekê destaya qanûnî hebe. Parêzer heme parêzer îro mersûmek daket nerîna xwe bide ser sefha xwe Facebook belav bike. Ne xwe girê ne di kesî bes bela nerîna te qanûnî ji ê hawirdor te bide bê xuyanîkirin û îro ev mersûm Tebîyatî wî qanûnî ev in. Tişkî wilo yî yanî mane mamoste tu jî qanûnî û tu jî parêzer î carna faslê û demmê û nuqtak meselê giş tesîra yê li kamil heye. Ji ber vê yekê jî me wexta Fama balik û musteleh hemû bi me jî vê me me eynekê di rîsala nama me da şande me vê nuqtê ji war got me got tiştin hene qanûnî ne mustelehatin hene gerek lê verek merceî ku hebe. Ew merceî ne em bin. Kî bi? 25 muhamî wek dibê xurfet emeliyat ava kin ji muhamiya xwe û ka werin ji mer îro vî meşrûî deynin viya deynin yanî xwe wan bi xwe girê din ji ber wilo tu dibê parêzer dûr ketin parêzer dûr nakevin ma çi însanê kurd dûr nare bes wexta qiyada siyasî te dûr bixin ma yê çawa bikin nikarin kar bikin. Wê karê wan ser sefhê Facebooka bû nîvsandin bû kî yanî wê ew tesîra wê tune. Belê. Ê mamosta Alan dîza bêje ana mada çara dibêje dibê ew pêdeçûnên û û û ew zagonên ku şêwazekî awarte derkevbûn di di demên şêstî de ser serjimêriya ehsa 62 li parêzgeha Hesekê û li ser ew destgirtina weke dibêjî wergirtina nijadî Sûrî yanî wekî bi cinsiyê Sûriyê yanî ji danîn vê jî usûl Kurdî ye. Yani bi rastî mamoste yani êm ez dibînim eveya eveya wekî xizmetê ji nerînê şofînîzmî re dikê bi dehqet ku tiştekî fêdayî hebe. Yani ana dibêje dibê min usul kurdî ye. Zanim mamoste. Yani ev madde usul kurdî ye. Ev madde datînin menhi cinsiye lilmuwatinîn Kurd. Ne Wek wexta carna reîsê komarê menhak dida mozifîna eydê wek tişt ev newloyê ev mafê wan e we ji wan stendiyê hûn ê li wan vegerînin wan yanî xwediyê xwediyê welat in xwediyê we ji wan stendî di van di van merasîmê we yî şofînî û istisnaî we di 62 wa de û di qanûna islaha zîraî de ê ji reqema 161 di 58 de yanî ev tiştana we ji wan kişandî we erebê xemir anîn we danîne mentiqa me yanî we gelek karê şofînî kiriyê hûn îro hatinin wellahî meneh el muwatinîn hemwelatiyê kurd em ê cinsiyê bidin wan. Hûn ne xêrekê dikin. Mafê wan bû, mafê wan li wan vegeriyayî. Dikin di bin nerîna di vî mesrûfî dikin bin nerîna no wella bine hikûmeta demkî dilê wê ser miletê wê ve yê însanê bê bê cinsî cinsiyayî lê vegerandin wek minha wek wek karekî dikin hertimî wê nuqtê îstixlal dikin û xebata wan û karê wan e û tişkî baş e ji aliyê me û va me cinsiyê dayî wan wek û wek wek em minnetekê li wan dikin. Na ne mafê wan li wan vegeriyayî û ev mesailê nuqta herî giring nuqta ew mersûmê qanûna islah zîraî a 161 di 58 de û tedîlatê guhertinayê reqema 162 de Erebê xemir anîn û anîn mantiqa me û erd dan wan û tişt dan wan. Heya îro ev mersûm kengî derketiye? Di şazdeh kanûna dua 2026. Heya îro ti gav nehatiye avêtin ji bo ka tişkî bikin lijnakê komîtekê çêkin her cem erebê xemir binerev û nexwediye erd in hûn ê vegerin û ew di îlan îlan destûrî de ê lijna ava kirî hikûmeta demkî di Sêzdeh meha sisiya 2025 îlan destûrî madda 48 dibêjin yecib ilga el merasîm el istisnaiye el şofiniye bi heq şebîne muwatinîne Sûriyîn û şebîne ew yani ewan dibin vê ya jî hek bişuxulin gerek bê rahiştin ev ev mesela xemir yani bi rastî Muşkilek pirsgirêk pir mezin e. Wek dibêjî alî zagonî ve diwarê çareserkerê Ê mamoste gelek heb jî 50 sal çê bûye. 50 sal in dişê 62 wan anîn gelek heb yani wek tu bê îro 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 tu dibîne ev mesailê mezaria wilo tu dibîne xelk derin erdê xemir dikirin û dikin mezraa û diqulê pin ser navê xwe ya ew ê erd difirotin ne xwediyê erde ew wek hatî ketî ser di tu çilo derre erdekî jê dikir û tu mezraakê ava dikî sibe yo hek maf veger û xwediyê erd wî wer te derxe car miletê me jî mesailê madî carna mesailê madî tu ser her tiştî dibîn dibê wela erdekî erdê xemir do mitrowî bi 5 dolarayî ê Kurda bi 10 dolar em ê hin ê xemir bikirin. Law xemir hatî istîtam bûye hatî bi qewetê hatî ser ne xwediyê erd bi dolarekî bidê lê fêde jêr fêdeyî. Çi xesran. Çi xesran. Mamoste ev tiştekî baş ez dibêjim tê de heye dema ku dibêjê dibe belê dema ku dibêjê dibe yulga yani tine ew karê ew karê bi zagon û ew pê bêtecûnên ê ê awarte gotê te hate kirin di şêst de dê lexandin. Ev heye tiştekî bi rastî dibînim darî zagonî de gelekî baş. Ew baş. Elga bûye. Lê lê eva di ku de ye dibê we tumneh el cinsiyye Sûriye lilmuwatinîn min usul Kurdiye. Gotina tumneh û gotina lilmuwatinîn min usul Kurdiye. Ev her du bombekiriye. Mamoste te ser axivî baş mamoste. A yani min ser axivî Mamoste mersûm qeweta xwe nastîne wek destûr wek îlan destûrî. Mersûm îro îro hat danîn di zerfekî di wed'ekî de Ehmed Şer'e reîsê komara demkî danî sibe kare rajê ev mersûm. Wek danî wê bê raştin. El mersûm mane qanûnî dibê el mersûm yulga bî mersûm yanî ne ne mesailek destûrî. Ne weke destûrê sibe destûr bi icra icraatê guhertina destûrê ne heneke gelek parlamenter li hev rûnên û gerek mehkema destûrî û gerek yani gelek xalê wên ne xitwa îro Ehmed Şer'e el Qesr el Cumhurî rûnê ew û çend musteşarînê xwe bêxeyo me gelek dayê Kurda çima me ziman ji war danî ka rajênê rajênê mersûmek sêzda bike şazda û gişî le xwe Rast. Baş Mamosta Muhammed madda pênca Belê. Tê behsa cejna Newrozê 21 Avdarê ku weke betlaneyekî fermî ya ji bo û bi ecer yanî. Hê para jî bidî. Erê mamoste. Komara Erebiya Sûrî. Weka cejneke wataniye, eydan wataniyen yuabbir an el-rabî'i we teaxî. Tamam. Dika ca berî berî mada jibedla dibe jibedla kil bike kor kirin zeş. Erebî ew dibêjin bedel ma kehelha amaha. Erê. Mamoste berî mada pênca mada çara dîsa me vegerand be ser ziman meselê tumnuhu cinsiye mamoste got jî wek te jî got usul kurdiya tuadi cinsiye ew ekîd e va tê de nîqaş nabe yan çêkî parêzer bê zanê vê tiştê. Wek jî Beşar el Esed ev tişta hinekê dabû Kurda. Ne tiştekî nû kiriye. Te nas kir, min dixwest vê nakê bêjim bi rastî. Ji bo newkê minet yanî berê berê Beşar Esed. Belê yanî berê berê ve Beşar Esed ev tişta hinekê daye û çiyekî mektûm li qeyd bû, çiyekî bê ewraq bû, çiyekî ecnebî bû di gotinê de. Û belkî Beşar Esed hê hê di hêzdara xwe de bû. Tamam belkî hêzdar bû. Navê derketî jî belkî çend heb dernakevin ê nûka an hakî ew jî eliqî bûn qanûnî ji bo meselê rewşa Sûrî bû yanî. Wekî dî ji bo cejna Newrozê, cejna Newrozê 21 Adarê cejnekî cejnekî netewî ye ji bo Kurda. Ji bo gelê Kurd. Ji bo gelê Kurd. Ne cejnekî wetenî ye di Sûrî de. Rast e tuebir an rebî we teaxî ne tenê welatê me de. Di xêr welat de jî hene 21 Adarê cejnekî ji bo buharê ye, ji bo biratiyê ye. Em ji bo me Kurda cejnekî netewî ye. Em bêjin remziyeteke wê heye. Remziyeteke wê heye, xisûsiyeteke wê ye gelekî teng heye ji bo Kurda bi taybet. Belî. Yani ev jî ne tiştekî zêde ji me re kiriye. Em ê vegerin ne bes Beşar Esed, Hafiz Esed cejna Newrozê hebû. Ha. Hebû. Mane û medfu'et el-ecr bû jî. Di zema di dema Hafiz Esed de ê ku ku di di welatekî di hê hêzdar bû kesî nikarîbû weka bê devê xwe vekin yan li hemberî sultê desthilata Sûrî bijîn Kurd derdiketin Newroza xwe dikirin. Derdiketin û şertê bi rû himayeta wa jî dikirin. Belê. Ana Ehmed Şera bê minetî ye ev madê hinekî bi rastî. Bes weke di aliyê qanûnî de mamoste bêhtir tiştê herî Mesela tê de ne ne guncaw dibêjî ebra an rebîe we teaxî. Erê ême bi nisbet ji me re cejna Newrozê cejna azadiyê bû. Wexta wek tu dît ew wek ustûra key dibê kawa û wilo yanî ew cejna azadiyê bû wexta ji zulmê derketin ji ubûdiyê derketin ême em bi vê nerînê lê dinerin ne tea الربيع والتآخي تمام براتيا قلان وبوغال تقول الربيع والتآخي وشما و و و و وقت بيجي كرد خصنا حبس هذا وزندان هذا ومنع ذكرن قد اخذ كرن قد اخذ كرن بنا يعني نور دا وك هوا ما مصطفى حمد جيجو نوروز ججنك نتوية ايصال حكومة سويد وزارة واني ثقافة قال لك حب جوار ايميل شاندن اف كوملي مي كردي û yek jê destaya me jî me jî îmeylek ji wan şandin û me qala Newroza Kurda kir. Daxistin, îdrac kirin di eydê wetenî li Swêd. Bû me daxist û me nîvisand û ser cerîdê xwe inu îro Newroz bû wek cejnek wetenî inu li Swêd em ê pêv rabin ke hikûmet, ke komûn, ke beledî em karibin alîkar bibin inu ev eyd here serî 21 Adarê. Li Swêdê bû eydek wetenî. Li Swêd kirin eydek wetenî li vir em xwediyê maf in û xwediyê erd in. Serokê Komarê û xwediyê Mersûmê dixwazin me bike wek wan. Û ne wek wan. Eydek Rebî'ê û teaxî. Eyd eyda teaxî û Rebî'ê û ev iştegaliyê. Mamoste Alam rastî dem nema hema xulekek ma em bêjin deqek ma. Wek desteya zagonî Kurdî hûn Dikaribê bi şêwazekî puxte derîne wer ser xêzna sêzdehan û xwazê nameyekê ji parêzeran rê rê bikê te azad. Mamoste me ji bo mersûmê sêzda ke gavek islahî baş, qanûnî islahî baş bes ne wek nabi teswiyak ji mafê Kurda re. Em ke ma ke Kurd gerek mafê me di destûrê de bê nivîsandin. Ev yek. A di dua mesela parêzera wek Yanî wek min destpêkê jî got parêzer ew însanê parêzerî kurd wek dibê erk ji ser ser milî wî sibe çi mersûm daket nerîna xwe qanûnî binivîsîne. Ew ser sefha xwe Facebookê bela bik tu şeş hevalê xwe tu du parêzer. Rêxistin kirî bê baştir bê. Ê mamoste rêxistin kirî bi mana gavka dijî we qal kir. Mesela yekîtiya yekîtiya parêzera wilo em nabin bedîlê wan. Yekîtiya parêzera. Heykeliya ku anî tenzîmî heyî, îdarî karê xwe dikin, ê me nerînê me qanûnî nin. Em nikarin em nik a û kurdî ne, em nikarin têkevin dewsa wan di ya yanî ê me karê me karekî qanûnî ne mesailê tenzîmî wellahî ka muhamîl am li hisiça kî bi û neqîb kî bi ev ne karê me ye. Em em karibin alîkar. Lê siba ena ena sendîqeya parêzeran a a a Sûrî giştî biryarekî derxê girêdayî bê bi parêzerên kurd win. Em ê em ê reda wê bikin. Em ê nerîna xwe bidin, em ê reda xwe bikin. Baş e mamosta, bi rastî dim nema. Mamosta Hamid tê jî dixwazî gotinek dawî bêjî nameyeke rêkê ji parêzerên Kurd re dixwazî tiştekî bêjî? Xwedê wê mamosta Alan anî ser ziman. Em jî dixwazin parêzerê Kurd bi erkê xwe rabin. Ji bo ku rewşa em tê de, rewşa Sûriyê bi giştî, ji mafê Kurda di vê demê de em dibînin ku ne wê tesbîtkirin ew bêjin bi erebî firsetekî tarîxî ye ji me re. Û parêzer gelkî giring in di vê demê de. Belê. Mamosta Mihemed Ezedîn parêzer gelek spas ji bo beşdariya te. Spas ji bo we jî memnûn. Mamosta Alan Berekat parêzer gelek spas ji bo beşdariya te jî. Spas, spas ji karmandê Kanala Rojava û ku we vê derfetê da me. Belê temaşevanên Televîzyona Rojava bi vî hawayî em gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvana din mêne di xêr û xweşiyê de.